Guhdarên berêz û hêja em dengê hunermend Seîd Gabarî bû. Bêguman kesek tune ku navê hunermendê Kurd Seîd Gabarî nebîstibe. Li xebat û têkoşîna miletan û neteweyên bindest zor babetên têkoşînê li meydana şoreşê cî digire ta ku ew milet li ser nigan bisekine û li xwe û li hebûna xwe xwedî derkeve. Yek ji ew şoreşan şoreşa hunerî ye û yek ji ew hunermendên neteweya miletê me hunermend Seîd Gabarî ye ya ku bi salên dûr û dirêj bi deng û tembûra xwe derd û xem û êş û hebûna gelê xwe li her çar beşên Kurdistanê wekû gulên biharê xemilandin û neqş kirin. Li nifşek li dû nifşekî xwedî kirin, mezin kirin di riya têkoşîna azadî û serfîrazî û kurdayetî û dewlemend kir ziman û musîqa û stranên miletê kevnar miletê kurd. Seîd Gabarî ew hunermendê nemaze ye ya ku derd û êş û gelê xwe li her halî belav kir. Debên em bi hev re biçin Alamanya û guhdara vî hunermendî bikin. Berêz Seîd Gabarî li cem we ez zanim roj e û li cem me jî êvar e. Ez bibêm êvar baş û spas bo beşdarbûna te li vê hevpeyvîna bi têlefonê tev ezgeha 2000 FM beşî Kurdî li Sydney Ustralya. Keko êvar baş û ez gelek spasiya birayê xwe yê delal dikim ku ev derfete bo min reqsand ku ez bikaribim tevlî gelê Kurd careka dî dengê xwe bigihînime wan sedî sed ew fedla ha nayê ji bîrkirin ya cenabê te ye û ya vê radyoya delalî pîroz e ji min jî ji cem min êvara baş ji te re û ji temama guhdarên te re. Spas. Mamoste kar û xebata tê hunerî vedigere bo salên dûr û dirêj. Tu kanî bo me bikinî behsî jiyana xwe yê hunerî bikî û te kengî Kurdistana Sûriyê cihîşt? Wele keko jiyaneka dirêj e, belkî hinekî zehmet be merov bikare di hevpeyvîneka wiha de bîne ziman lê ez ê hewl bidim ku bi kurtî jî be ji bo guhdarên dengê vê radyoya delal bibêjim. Min bi xwe di seretayê sala hefteyî dest pê kir. Heftê siya ez çûm Kurdistana ku dibêjinê Kurdistana Iraqê perçê Başûr. Ew bû piştî wê şoreş têk çû. Piştî wê em derbederî Îranê bûn. Ji wê careka dî bi perîşanî em vegeriyan Sûriye. Demekî çûme zîndanê careka dî sala 77 me peywendî kir û yanê dikarim bêjim te min gelekî li Kurdistana Sûriye ez nemame. Wek man yanî emrê min 16 17 sal bû ez derketime. Car car di nav re ez dihatim û diçûm. Mesela sala 86 a ez du saleka sê sala Sûriye mame li Kurdistana Sûriye. Lê ez her xwe dibînim însanek ji wî perçî ji wê axê. Min bi demekî dirêj jiyana xwe li serê çiyayên Kurdistanê derbas kiriye bi pêşmergetî û beriya wê jî li gel hunermendêt mezin wekî Nemir Tehsîn Taha, wekî Nemir Tayer Tofîq, wekî Nemir Elî Merdan, Nemir Hesên Cezrawî, Mehmed Arif. Ez xwe bi şagirtekî riya wan dizanim. Lê wek me got mesela hunerî rêke dûdirêj e 33 sal mirov nikare di hevpeyvînek ewha de bîne ziman. Rast e. Belê. Rast e, wa diyar e li kar û xebatê tê bi salên dirêj û zor hunermendên bi nav û deng te tev wan dîtiye û lê ez bêm niha hunermendên miletan ciyakî wan î teybet û rêz û hurmetekî wan î bilind heye di nav miletên xwe de. Lê zor kes wa bawir dikin ku va yeka li nav miletê Kurd de zor kêm e û bi teybetî eger ew hunermenda yan çi hunermend dibe, çi nifiskar dibe, çi helbestvan dibe ku ew hunermenda hunermendekî serbixwe be ango ne girêdayî be bi tu partiyên siyasî. Yanî tu bîr û baweriya te sebaba vê yekê çi ye? Belê ez hinekî wek dî difikirim mesela hunermend serbixwe be. Hunermend wek her însanekî însan e. Madem însan e bîr û boçûnêt wî jî hene. 100% wê bîr û boçûnê wî bi vî layî ve an bi vî layî ve hebin. Lê şert ew e şexsiya hunermend ewqas qewî be ku bikaribe tembûr û dengê xwe neke xizmeta tu kesî cil sofîtiyê ji kesî re neke. Tenê ji bo Kurdistanê bêje. Wekî dî hunermend jî însanek e, bîr û bawer di serê wî de hene, ew jî mirov e, komeleke hest û bîr û bawera ye ew jî. Eger ew hisê wî qewî nebin nikare bibe hunermend jî. Ji bo vê ez bi xwe jî rast nabînim peywendiyeke rastewxo di navbera hunermend û partiyeke siyasî de. Eger hat û resmen bi bejn û bala wan bibêje, wê hinekî xwe ji van perçê dîtir dûr xe. Divê hunermend madem xwe dibîne hunermendê milet û bi rastî jî miletê me gelek rêz û hurmetê ji hunermendê xwe re digire. Ez hinekî bi vê ew yanî ez dibêjim partiyên kurdî ez dibêjim zindîkujê mirîdost. Yanî hunermend heta sax e law hûn çi qedrê wî nagirin. Piştî ku mir hûn ji nû ve dibêjin ax birawo. Ema bi pirsa te ve girêdayî, di baweriya min de hunermend çiqas karibe xwe di ser meselê dir re bigire gelek baştir e. Belê, yanî bibe milkê hunermend bi xwe milkê milet e li pêş de. Milkê milet be, belê, milkê milet be çunkî milet bingeha hemû tiştî ye. Partî tên û diçin lê milet qet û qet naçe, belê. Birayê Seîd wekû me bihîst ku li nêzikî dikî seredanî Kurdistana Başûr bikî Kurdistana Iraqê bikî armanc li vê seredana te çi ye? Xwedê ka ku min piştî şoreş gihate qonaxekê di salê 91ê duwasiya de min dest avêt meselêt folklor û kelepûrê kurdî. Yanî teqrîben ev 12 sal e stranê siyasî kêm min çêkirine. Min çêkirine bes ne gelek in. Bêhtir min dest avêt meselê kelepûrî. Di van salên rabirdû de mixabin mîdya û dezga û telefizyonên kurdî heqsiziyeka rastewxo li kelepûr û strana kurdî dikin. Ez nimûnekê bidim, mîdya kurdî dikare gelekî bi sanahî yekî bîne ser mikrofonê yan telefizyonê ku tu cara stran negotibin û hunermendî jî nekiribe lê ku ji bo hevalê vê partiyê yan vê partiyê be dengê wî bilind bikin. Ji bo vê jî strana kurdî di warê tekst de, di warê muzîqe de gelek ketiye di astekî nizm de. Me projek bi dest ve ye, me tev li qiyada kurdî jî xeber daye û soz jî dane me ku em herin Kurdistanê belkî em bikaribin li Wezaretê Rewşenbîrî jî û li dezgayê televîzyon û mîdya jî hindek komîte me ava bikin ku parêzvaniyê ji strana kurdî bikin û parêzvaniyê ji wan stranên vê jê kurdê delal bikin ku bi rastî niha dûrî meselê ketine. Ne sûcê wan e jî 100% sûcê wan dezga û wan rageyandiyan e jî ku gelek jê heta bi şêweyekî şexsî jî dezga ji xwe re bi kar tînin. Me li ber em vê projehan pêşkêş bikin û em belkî bikaribin çend komîteka ava bikin ku strana kurdî gama ku tê dikeve erkanê televîzyon yan radyoyê di bin di sê komîta ve derbas bibe. Mesela komîta teksta stranê. Komîta deng, komîta awaz. Mesela heta niha stranê gelek stranbêja hatine dizîn û bi navê xelkekî dî hatiye gotin. Min rêz û hurmet jî hemû stranbêja re heye keko. Meselen bedîlek heye, bedîl heye yekî ji Elmanya ye strana min î ku salê, strana salê min li ser mihaciriya xwe û Ewropa û mihaciriya Kurda gotibû. Hatiye gotin bi navê xwe tomar kiriye li Kurdistan TV. Yan jî hunermendê berêzî Ezîz Kak Şivan Perwer du stranê min gotine pirsa xwe bi min jî nekir nego mal ava jî. Meselem ey bilbilê dilşadî ke gotinê Seydayê Tîrêj bûn û awazê min bûn. Di kasetêya xwe de tomar kir û mal avayî jî li me nekir. Yan jî strana dîtir ya gelî bira rabin ceh ji me re nabin. Di sala 73 de min gotibû. Ê camêr tomar kir û mal avayî jî li me nekir. Me divê em wek mehkemekê her çi nebe li Kurdistanê damezrînin ku heq û hesab hebe. Ji bo xelkê wî kesê ku stranê dinivîse, ji bo wî kesê ku awazê datîne, ji bo wî kesê ku mandî dibe, ji bo wî kesê ku yanî ne bi garana arabesk û tirka ku hema her yekê bê wî miqamê bêje û kes li kesî nepirse. Ê birayê Seîd niha niha li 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 Ewropa hunermendên Kurd zor hene wan bibên welatên wek Rojava zor îmkanî û mecal heye. Bo çi ta niha yanî wîn hunermend fikr li li demezrandinî sendîqeyekî hunermendan yanî wekî bi erebî dibên nîqabê hunermendan yanî bo çi ew tişta tune yanî mana xwe ev jî diyar dike ku kêşe di navberê hunermenda bi xwe heye ev yek û ya di diyan jî li vê demên dawîn de hin problemên te û rêxistina komkar hebû û ku te peyamnameyek jî bi zimanî kurdî û erebî jî belav kiribû em mesela çi bû? Seyda yek ez dixwazim vê bêjim, 92 me karekî berfireh kir. Kêşeyeke ewqas mezin di nav me û hunermenda de tune. Em birayê hev in lê wek gazinde ez dikim. Em dostê hev in, em hum hemî jî. Me di 92 de kongrekî mezin çêkir, kongrekî bi navê rojnamevan û nivîskar û hunermend û zimanzanê Kurd li Elmanya. Partiya Kesk harîkarî da me û têl da me, me kongra xwe jî çêkir. Mixabin ez vekirî dibêjim, partiyên Kurdî nehiştin ev proja me bi ser keve. Di nav de Komkar û pkk û gelek partiyên dîtir dest kirin nav îş û karê me, her yekê ji xwe re sê çar hunermend ya sê çar nivîskar birin. Paşî ew bû ew partiya Elman jî me gelek şerm jê kir. Cî dabû me, xanî dabû me, di sê kesê ku îdarê bi rê ve dibin miaş wê daba wan. Mixabin, me gelek pêngav avêtin lê partiyên kurdî nehiştine em serkevin. Ev li vê derê. Ev li aliyekî keko. Ez wexta dibêjim birayê xwe bi dokument jî dibêjim. Rêbazên mesela min û komkar vêca hinek mesele hebûne. Ez wexta nû hatim Ewropa. Min got wan min got heyra wan got min got were tev me kasêtekî çêke. Belê. Min du kasêt tev li wa çêkirin. Pişt re ew her du kasêtana me soz hev re da protokol me îmze kir bi hev re ku wê wextekî wan kasêta bifiroşin 40% heqê min min vegerînin û ez çimkî hatime Ewropa min tiştek tune ke ku ez ji Kurdistanê min baz daye. Ew xelkê me yê Kurdistana Iraqê niha li Ustralya ne baş rewşa min dizanin. Em bi hev re pêşmerge bûn wa ez xwedî dikirim. Wan nanê min dida min, wan xwarina min dida ne serê çiya bûm, wan dar û bar ji jinka min re dikişandin heta me pê xwarin çêdikir. Ez hatim Ewropa tiştekî min tune bû. Ewan got were em ê ji te re hemû tiştî bikin. Ez hatim piştî ku kasêt çêkirin keko me protokol heye ku 40% ewan heqê min min vegerînin. Piştî wê kasêt çêkirin bi milyoneha kasêt firotin sintek jî nedane min. Min heqê xwe pirsî di rêya dostar re û kurdar re û partiyên siyasî re. Mêrka eşkere gotin em nadin. Ez çûm li Stenbolê bi du wan ketim min hinek hevalê wa girtin got heyra wela ew berpirsyarê me yî fîrmê perê me revandin û çûyî gihaye PKK. Ev jî tiştekî ne rast e. Çunkî min protokol ne bi berpirsyarê fîrmê re çêkiriye ez wî nas jî nakim. Min protokol li Ewropa bi wan re çêkiriye. Min jî belavok derêxist û ez niha jî dibêjim û ez vekirî dengê xwe digihîn min hemû Kurdan jî û di rêya camêrekî wek te re. Ez dibêjim însanek eger bi xwe bibîne berpirsyarê miletê Kurd ê 23 milyona û dewa mafê 23 milyona bike û heqê hunermendekî wek min nuqsan bi vî halî bixwe, bi rastî ez ji Kurdîtiyayê û şibhe me. Yanî ev baweriya min e. Belê mamoste. Mamoste niha em bên pirsyarê me din û em bê guman em ê niha daxwaziya du parçe stranan jî bikine. Niha planê te bo bo rojên li pêş çi ye? Planê min bo rojê li pêş ku biçime Kurdistanê ez hinek vîdyoklîpa soz mirdane ez çêkim. Klîpek ji bo giyanê şehîd, şehîdekî hevalê min. Ku em bi hev re li serê çiya bûn, Şehîd Mihemed Salih Botî însanek şehîdekî bi rastî serkirde bû û min teqrîben 27 stranê nû hene ku biçim li Kurdistanê hineka jê eger bikim vîdyoklîp û ew ê dîtir jî bikim CD û belav bikim. Min ez kar dikim ji bo Derwêşê Evdî. Ku biçim Kurdistanê, belê ku biçim Kurdistanê li Derwêşê Evdî qerar ew e bi rengekî gelekî baş sînemayî bite filmek û belav bibe. Ez dewreya rîwayetê dilîzim tê de. Zor baş e. Çîrok min amade nekiriye yanî min ji devê bav û kala girtiye. Bele. Wek hatiye ez dixwazim bidim. Zor baş e. Bê ku ez destkariyê bikim. Çiku di baweriya min de îsal li Kurdistanê bi zaravê Soranî Memûzîn hat çêkirin. Bele. Heger Memûzîn sax ban wê ji qehrê wan re xwe îdam kiribana di baweriya min de. Bele. Çimkî tiştin gelekî ne nebalkêş, tiştin gelekî nebaş kirin nav Memûzîn de. Bele. Min ew jî rexne kir, ew jî camêra ew bû rawestandin. Vêca me li bere em Derwêşê Evdî bi şêweyekî gelekî baş, bi karekî profesyonel, bi destê hinek hevalên akadîmî em bidin çêkirin. Û wekî din jî huner. Belê. Mamoste niha em daxwaziya parçak stran bikin. Ez zanim wê çikî zehmet be jî bo te lê bo kurdên me û ku em kanibin guhdarên xwe yê hemî beşan jî razî bikin ku tu kanibî parçak stranekî bi kurmancî û parça stranekî bi soranî ku em her du haliyan û her du zarava razî bikin. Dê ji kerem ba xwe. Belê ez ê ya kurmancî bi folklor bibêjim yan tiştekî dî. Her çende muzîk. Te her binê çito bo te xweş e û çitonî ji bo te baş tê tu rê bo te vekiriye. Muzîk li ber destê min tune. Ez ê hema wilo hinek keleporî bibêjim. Baş e fermo. Torê delalê min û berîka Amûdê mîrata girê til kermê Min dî serefa sware bavê Ebdilhemîd kar bû ji berîka wêran şarê Berê xwe dabû çemê cir ji bo zirganê qûça cilogiyê kefezê kîka bi xwe dil qijê qaylê bavol bîstêt germê Li qijê qaylê bavol bîstêt germê sed xwezka min ê bi wê rojê bi wê kelîkê bi wê dewranê torin delalê lê lê narînê bi wê demê. Ez ê neketime ber dûrketina torin delalê dilê xwe re bena Xwedê wê tirsa min ê ji wê tirsê li wê berîka bê pîvan bazê dilê min keçikê bikevê ber şid û tayê ez germê sebrê û lê lê sebrê û lê lê berxê bavo hey bavo. Her bijî, her bijî belê, her bijî dest xweş belê. Strana bê muzîk wek savara bê rûn nayê xwarin. Belê, na na her her gelek xweş bû bi dengê te yê ciwan. Azîzî. Kîna parçekî jî bo soranî bo me bêjî. Ya hewl edem ştêk be zaravî kurdî şîrîn û soranî bile meger hat û kem û kurîş hebêtin. Dawê lê burd nekem çunke bi rastî goranî bi bê musîqe ştêkî zor kem û kurî heye hewle dên înşallah. Li sîleyê qebiran hawaran Li sîleyê qebiran hawaran Hakim bi me dele sêdaran Min nayne meylî ew yaran Wergerê balat ba bibînim. Ba derçî giyanî şîrînim Ya Rebî min mergî to qet nebînim. Zor zor spas keko. Mamoste em li dest xweş û û gelek spas bo beşdarbûna te li vê hevpeyvînê û ême hêvî dikin li kar û xebata xwe hunerî de her serkeftin bî. Eger li dawiyê dixwazî tiştekî bo guhdarên me li şarî Sydney Ustralya bêjî kerem ke. Wellahî silavêt min ser tanserê xelkê me li şarê Sydney û hemî Ustralya û New Zealanda û her hevalekî ku. Em nas dikin û em nas nekin. Yek tişt pêşniyar min heye ji xelkê min re miletê Kurd re. Hêviya min ew e hunermendê xwe bi tenê bernedin. Hunermend piştî dayik û xwişkên şehîda dereca duwê tê ji mezlûmiyetê û ji derdeseriyê. Piştî ku hunermend mir ji nû ve çend xelk hêstira bibarîne êdî fayde nake. Hêvîdar im hêşta hunermendê wan li heyatê sax e, merhebayê lê bikin û dilê wî bi du gotinê xweş xweş kin. Ne ku piştî ku mir ji nû ve ax birawo yanî. Em diçin em konsêrta didin. Ku Kurdê me hazir in bitaqa Kazim Sahir yan jî Îbrahîm Tatlises bi 300 dolarî bikirin. Lê em çi qat dikin hewar jî em ew dikin jî her nayên konsêrta me wê herin kasetê me ji hev kopî bikin. Çiku mesela gihayê hewşê tehl e. Ez hêvîdar im ev diyardeş nav miletê me rabe û silav û rêzê di min bo tevaya miletê Kurd e. Û tu birayekî ezîz î û ez gelek spasiya birayê xwe dikim. Û ev ê radyoya delal dikim ku ev firseta han da me. Spas. Gudemîz we guhdar peyvîna tev hunermendê navdar Seîd Gabarî kir ku ew ji Alamanya terma bû ser xeta telefonê. Ez Mustafa Xelîl im, em berdewam in li pêşkêşkirinî bernameyê Kurdî ji radya 2000 FM li Sydney Australya. Birayan biraderîna li rojî mergê Tikatan lê ekem Kurdistan ya neman binûsin li ser gorime ya wan e ya wan.